Ê ku ji xwe pişta wî ji wî rast e, ji mîdya jî natirse û welatê ku demokrasî be, welatê ku dibîne û gava li ser li ser riya demokrasiyê dê wek dibêje pêk tîne, divê mîdya tê de azad be. Ji yek ji bingehê demokratiyetê azadiya mîdyayê. Ez vê qedexekirina Rodaw û Orient û çi wek dibêje mîdyayê ku hebin ez şermeza dikim û ez dibînim ku ev jî xalek reş e di xalê wek dibêje ku tevdem wek dixe pela xwe de. Bi rastî ême em gelekî ecîmayî neman ji vê biryarê. Ji ber roj bi roj ew perda ku PYD'ê xwe pişt wê veşard û perda demokratiyetê roj bi roj tê hildan. Ji girtina xorta, ji biryarên xerab wek duh biryara dawî derxist mazot wana biha kirin. A dawî biryara qedexekirina Roda û Orient. Yanî biryar hew ji vê xerabtir heye. Yanî fêde nekir ji tecrîba enzîmê ku ketin li mentiqê û hemû ji elamê tirsiyan. Yanî got got PYD demokratî ba, rast demokratî ba wê elama xwer û av dijî xwe bihêlin. Lê mixabin ew dixwaze heme jêr çep kaxin. Gelek kesê Rûdawê windabûyîne, peyamnêrê wan e, çil Cizîrê bin, çil li Efrînê wan e. Gelekî astengî ji wan re çêbûn. Tevlî wilo jî Rûdawê karê xwe berdewam kir, xizmeta miletê Kurd ê Sûriye kir û bi rastî em tev jî bi Rûdawê serbilind bûn ji bo ku kenalek bû ketibû di nav mîdya Kurdî de tişteke nû bû. Yanî me tecrûbek çêkiribû weke me dikarîbû em bêjin weke Cezîrê çilo di nav welatê Ereba de Medyake pêşketî bû, medyake gelek taqatê wê ne hebûn, dikarîbûn rewşa medyayê biguherin û ev tişta hanê Rodaw pê dirabû. Û em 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 ebeden qebûl nakin û ne biryarê wan e esasen. Ev biryarê milet e. Milet ew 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 dengê milet in. Ew tiştî ku ji wextî ku şoreşê Sûriyê dest pê kirî Rodaw û Orient bi milet re disekinin û ax û xeberê wan û ehdasê wan û tiştî ku li wir çêdibê Wî bi wan re disekinin û dikin û dixefin ji bo miletê Kurd û Sûriyeyê di hemû tev de. Û ez ez em gî bi Rûdaw re in û gî bi Orient in û ew tiştî ku dibê kesa qebûl nake û em esasen pê.